Cemxaneyên li Tirkiyeyê ku di yasayên wî welatî de wek statûya îbadetxaneyê de cî nagire, ji gelek mafan bêpar dimîne ku ew jî dibe sedema nerazîbûna welatiyên Elewî yên li wî welatî. Heqê av û ceyranên mizgeft, dêr û sînagog ku di yasayên Tirkiyeyê de wek îbadetxane tên dîtin yan gelekî kêmtir e yan jî para wan di ser bütçeya Serokatiya Karên Olî ve têne terxan kirin. Lê cemxane yanê ciyê ku welatiyên Elewî tên cemhev û îbadeta xwe dikin, di yasayê de ne di statûya îbadetxaneyê de ye, loma fatûreyeke zêde ya ceyranê li wan tê birîn. Gelek rêxistin û Federasyona Komeleyên Elewiyan li Dadgeha Çaxlayana Stenbolê kombûn, serî li dadgehê dan û amaje kirin, neheqiyeke mezin li wan têne kirin, loma ew ê jî heqê wan fatûrayên zêdeyên ceyranan dê nedin. Tamamen buradaki bulunmamızın yegane sebebi eşit yurttaşlık. Bila biçavê ticaretxaneyê li me nenêrin. Cihê ku em tên cemhev cemxaneye û em tê de îbadeta xwe dikin. Lê ev fatûreyên zêde yên ceyranê nîşaneya neheqiyeke mezin e. Ka çawa nêzî îbadetxaneyên din dibin, divê bi heman awayî nêzî îbadetxaneya me jî bibin. Bu mahiyet ile bugün ticarethane değil, ibadethane de ibadethane. Bila krîtera wekevî were bicihanîn û bo statûya îbadetxaneyê divê ne dewlet gelê Elewî biryarê bide. Em tenê dixwazin muameleyeke çawa li îbadetxaneyên din dikin, bila heman muameleyê li me jî bikin. Eger dewlet wek welatiye wekhev nêzîkî nabe, bila ji me baş nastîne û me neşîne leşkeriyê jî. Nedayîna heqên me şermeke mezin e bo vê dewletê. Bir toplantı yaptı. Parêzer Nuray Aslaner da zanîn beriya niha dadgehên navdewletî biryar dane ku cemxane divê wek îbadetxane bêdîtin, lê rayedarên Tirk guh nadin vê yekê. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Cem Vakfı kararında Dadgeha mafên mirovên Ewropayê û Dadgeha Herêmiya li Tirkiyeyê jî biryar dane ku nedabîniya statûya îbadetxaneyê bû cemxaneyan neheqiyeke mezin û divê nêwdewlet kesên diherin cemxaneyê bila biryar bidin ka ew der îbadetxaneye yan ne. Ji bo fatûrayên zêde werin betalkirin û li gor statûya îbadetxaneyê mameleyek bêkirin em serî li dadgehê didin. Yerel mahkemelerimiz Bakırköy 5. Asli Hukuk Mahkemesi Li tevahiya Tirkiyeyê ji zêdeyî sed cemxane serî li dadgehê dan da ku fatûreya zêde ya ceyranê werin betal kirin. Li hin cemxaneyan sih, li hinan jî 50,000 lîreyê Tirkiye fatûreya ceyranê hatiye birîn. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.